Paytaxta Ukrayna Kiev di destpêka sala 2023 de ji ber pêleke nû ya texînan hêjiya. Piştî ku Rusyayê beriya pîrozbahiyên serê salê carekedin bi mûşekan êriş bir ser paytaxt û bajarên din yên Ukrayna. Bajarvanê Kievê ragand ku êrişên Rûsî 30 deqîqayan piştî nîvê şeva serê salê destpêkirine û 2 herem hatine armançkirin. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî di gotara xwe ya bo serê sala nû de diyar kir ku Ukraynî wê heta serfiraziyê bi dest bixin şer bikin. Wek yek welatekî yek tîmekî bi tevahiya heremên xwe. Seroktiya Ukrayna diyar kir ku çend deqeyan piştî gotara serê salê ya Zelenskî nexweşxaneyeke zarokan ya li herema Xerson ya li başûrê welat rastî êrişa mûşekên Rûsî hatiye û li nexweşxanê şewat derketiye ku bûye sedema zarareke mezin ya wêran ker. Сьогодні вночі було Dûra nîvê şevê piştî gotara serok bombebaranekirina nexweşxaneya me dest pê kir. Qata jêr û qata duê nêzî heft caran hatin lêdan. Şewat derket. Me bi xwe hewl da ku em vemirînin. Heta ku tîmên agirkujî hatin û şewat vemirandin. Her wiha li bajarê Mykolov yê li başûrê Ukrayna jî êriş hatin kirin. Bajarvanê Mykolov ragand ku di êrişê de heft kes birîndar bûne li taxake bajêr şewat derketiye û her wiha gelek avahiyên niştîcehbûnê jî zarar dîtine. Li Rojavayê Ukrayna karbidestên heremî ragandin ku di êrişên Rûsî de 4 kes birîndar bûne û 5 bajêr bê elektrîk maye. Li gor ragahandina Kremlînê Serokê Rusya Vladimir Putin gotara xwe ya sersala nû ji navenda leşkerî ya li başûrê Rusya pêşkeş kir. Putin di gotara xwe de diyar kir ku heqbûna exlaqî û dîrokî li gel Rûsan e. Pêla nû ya êrişên Rûsî di demekê de pêk tên ku dagirkeriya Putin ya li Ukrayna dikeve meha xwe ya yansdan. Dema ku Rusya bi awayeke sîstematîk bi nesaziya enerjiyê dike armanc û di zivistanek dijwar de bi milyonan Ukraynî di nava sar û tariyê de dihêle. Hevdem dema ku Ukrayna bo têkbirina êrişên Rusyayê pêbaweriya xwe ya bi piştgirî û alîkariya leşkerî ya ji Awropa û Amerîkayê didomîne, Serokê Fransa Emmanuel Macron roja şemiyê soz da ku ew ê alîkariya Ukraynayan bê têkçûn, bê navber heta serfiraziyê bidomînin. Özlem Yasak, Dengê Amerika.